Dem baş şopdarê me yên hêja. Vê xeleka xwe de em ê li ser Meclisa Perwerdeyê bisekirin. Madeya 98an. Meclisa Perwerde û Fêrkirinê çi ye? Ew jî nûnerên sazî û aliyên bi perwerde û fêrkirinê re peywendîdar in. Wekî nûneriya Meclisa Zanîngehê, Desteya Perwerde û Fêrkirinê, Saziya Minhacan, Saziya Ziman û Yekîtiya Mamosteyan, nûnerên Desteya Hîndekariyê, Navendên Lêkolînan, Komîteya Jineolojî, nûnerên komînan û meclisên gel û nûnerên Yekîtiya Xwendekaran pêk tê. Stratîjiya perwerde û fêrkirinê datîne. Zimanê fermî û zimanên din jî ên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk hene hîn dike. Girîngiyê dide têgihiştina gelêrî, zihniyeta netewiya demokratîk bi pêş dixe. Vê yekê jî ji qonaxa pêşdibistan dest pê dike û heta zanîngehê jî dom dike. Projeyên perwerde, menhacên perwerdeyî, rewşenbîrî û zanistî ji bo tevahî beşên civakî bi pêş dixe. Her wiha saziyên girêdayî xebata xwe bi pêş dixe, akademiyên ku kadroyên perwerdeyî amade dike, vedike. Em gihaştin dawiya xeleka xwe bîr neke me bişopînin bimînin nava xêr û xweşiyê de.